چار پێشمەرگەش چار پارچەیەن کوردستانê li çeperên şerê li dijî çekdarên Daeş hev naskirin lê ew naskirin hevkarî derbas kir û bû hevaltî. Hatan keçik arîşa û keşet navbera me de çê nebûne bilekis em pitir pêk dikeyin, pitir pêk dixweşîn gelek wekî dibêjin em pêk ve ciwanîn hemî pêk ve dibine ek dest û ek bira bû rizgarkirina Kurdistanê û serbexwebûna. Doxan xelkê Bakurê Kurdistanê ye, xwebrayê her kesê bi Kurdî diaxive dide naskirin. Em hevdû Kurdî îfade dikin zanebûna me ew û helbesta Kurdî mane ser Kurd e, zimanê Kurdî ye. Ê xelqekî hatiye warê Kurda talan dike, em jî ji ber wî her çar perçegê jî hevdû me vî jî ew ê leşkerê rojname cî xwe girtî. Zimanê Kurdî ji mareke zarav hene. Carna têgihiştin navbera zarê du zarava astengiya derdixîne. Lê ev roj bi roj nav pêşmergeyan çareser dibe. Gelek caran tişta şevrat bêjîn ligma em sekê dibêjînê divêrê tiştekî dibêjînê cal ber hindê şewtê negeştin çê dibû emra da şola da xelet fêm kirin çê dibû ev sene çê dibûn. Bajê jî berhasıl mina cemaat em ê gelek de tercüman hebûne ev sene me çê dikirin bes niho ev sene çê nabin hema bêje em hev famt. Pêşmergayîtî hevaltiya sengerên şer dike gopêywendiyên civakî nû navbera Kurdan bêvejandin. Hevalêm hene û li vêrê xelkê hewlêrê çêbûne, xelkê dihokê çêbûne, jê rojava bêhtir çêbûne cema. Bi rastî yanî li vêrê ebeden me rojekê me xwe hesab nekiriye em kesekî xerîb li vê derê. Yani me hesab kiriye em mala xwe de di erdê xwe de ne. Hêza zêrevanî ji çar parçeyên Kurdistanê endamê wê hene. Lê li gor serkirdeyên wê hêzê tenê çalakbûn û karê pêşmerge pileyan bi dest wî dixe. Ji bilî got ew ji çi parçe Kurdistanê be. Pêşawa Behlewî, Rûda û sînorê navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê.